Yekî zindî li gel me amade ye. Diktor dema we xweş be. Bi rastî doh dema ku me li wan dîmenan temaşe dikir, yanî ez yek ji wan kesa bûm ku tu hat bîra me. Li Rojavayê Kurdistanê te gelek xebitî, tu çû Başûr, te tim ev daxwaza han dikir. Ez dixwazim îro roj li hestê te guhdarî bikim di dema ku te ji dûr li van dîmenan temaşe dikir. Gelek spas kekê Alan, êvar baş bo te, bo heme temaşevanên hêja. Dîmenên duho li Duhokê rastî ne tenê bûyerekî siyasî bû, lê kêliyekî dîrokî bû ku yekîtiya xwîn û çarenûsa miletê Kurd temsîl dike. Dîmenên ku me li Duhokê jî dîtin ne tenê seredanekî protokolî bû bo cenabê General Mezlûm Ebdê, lê belê melhemek bû ji bo wan birînê min nakokî ê ku mixabin me tê de gelek dem jiyan kiriye. Ketina General Mezlûm Ebdê li forma aşîtî û ewlehiyê li kêleka rêberên Kurd li Başûr, berê Kurdan ji qadeyên şer ber bi maseyên dîplomatîk ve nîşan didê. Ev dîmen daxuyaniyekî zelal bû ku Qurbaniyên ku gelê me dane êdî ne tenê bo parastina hebûna me tenê girêdayî ye, lê bûwe bîngeha avakirina pêşerojekî bi awayekî siyasî. Rojavayê Kurdistanê her tim mixabin meydanek bû ji bo nakokî û dabeşbûna siyasî di navbera me Kurda de. Di dîrokê de jî mixabin ji ber vê nakokiya siyasî gelek derfet me ji destê xwe winda kirine. Îro em li Rojavayê Kurdistanê bi şansekî gelekî mezin in ku rêberek heye piştgirtiyek berfireh ji aliyê gel û aliyên siyasî ve bi dest xistiye ku General Mezlûm Ebdê ye. Dema ku em dibînin ku General Mezlûm Ebdê wekî sembola berxwedana Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Serok Mesûd Barzanî ve û Birêz Nîçîrvan Serokê Herêmê û Birêz Mesrûr Serokwezîrê Herêma Kurdistanê bi himbêzekî netewî tê pêşwazîkirin, em dibine şahîdiyê zindîbûna yekîtiya ruh û çarenewsa miletê Kurd. Ez jî wek her Kurdekî li Rojavayê Kurdistanê, li Başûr, li Bakur, li Rojhilat dilê min tijî kêfxweşî bû ji ber ku çarenûsa me yek e, em yek laş in. Her çiqasî sînor me ji hevdu cuda bikin jî em bi xwîn û dîrok û pêşeroj ve yek in. Ev yekîtî û tifaqa me ya herî çekê me yê herî xurt e. Ev garantiya ku wê yekê ye ku qurbaniya ku gelê me dane wê bibine destkeftine siyasî ê gelekî mezin. Di heman wextî de ew dîmenên ku li Duhokê derketin Sor û siyaset dibe ku me ji hevdu cuda bikin, lê xwîna Kurda yek e. Biryara me ya stratejî di demên dîrokî de her yek e. Bijî miletê Kurd, ew dîmenên ku me duho dîtin, dilxweşîkî gelek mezin bêguman xiste dilê min de, wek ku çawa di dilê te de bû kekê Alan. Doktor ez dixwazim vê jî ji te bipirsim. Te behsa Rojavayê Kurdistanê kir îro roj piştî ku te ew dîmen dîtin, piştî ev qas sal ji şer û wêraniya ku li vê derê çêbû. Rojava îro roj ji bo tevahiya Kurdan girîngiyeke çawa dide? Kekê Alan, Rojava ne tenê herêmekî cografî ye. Îro ew sembola îradeya gelê Kurd e. Ew xeta yekem e ya parastina rûmeta miletê Kurd. Giringiya wêna ji wê rastiyê tê ku Rojava miletê Kurd îsbat kir ku dikarin modelekî siyasî û îdarekê bi ava bikin ku pirrengiyê nas dike û mafa diparêzê. Ji bo tevahiya gelên Kurd li Kurdistanê û diyasporayê Rojava û dilê ku lê didê ku beşên Kurdistanê dike yek, ew delîlekî praktîk e ku qurbaniyên ku miletê me dane destkeftinê siyasî ê herî mezin bi xwe re tênê. Serkeftina Rojavayê Kurdistanê serkeftina Amedê ye, Mehabadê ye, Hewlêrê ye. Rojava pirsgirêka Kurd wekî şirîkekî giring destnîşan dike di maseya navnetewî de. Ji ber vê yekê serkeftina me li Rojavayê Kurdistanê wê bibe piştgirtîkî siyasî bo û exlaqî bo her parçekî. Ji ber vê yekê Rojava di vê sedsalî de dilê hêviya Kurda ye. Baş. Niha yanî gavên bi vî awayî ya li Duhokê û çi jî beriya niha li Qamişlo wê rewşa Kurdan li Sûriyê çawa bike bi dîtina te? Avina wê guhertinekî gelekî mezin wê derbasî dîroka Kurda bike û demê General gelekî zelal bû, nexşereya ku anî ziman peyamek bû hem ji Şamê re hem ji paytextên derdorê re. Ku vegere ji bo wê sistema navendî ya 2011 mumkin nîne ku bê vegerandin. Eger Şam rêveberiya xweser wek şirîk qebûl bike wê karibê yanî guhertinekî gelekî mezin bi dest bixê. Qurbaniya mezin ku keç û xortê me dane di hindir wê YPK'ê de, YPJ'ê de, Sibe wextê ku ev şirîkatiya hana bi rengekî resmî, fermî bê qebûlkirin, ev hêza me yî leşkerî wê karibê garantiya mafê miletê Kurd di destûra Sûrî de bike. Pirsa dawiyê ji te bikim Doktor. Ji niha û şûn de daxwaza kesayetekî qedirbilind, giranbuha di nava Kurda de wekî Doktor Murşid Xiznewî ji hêzên Kurd bi tevahî çi ye? Bêguman kekê Alan wê her daxwaza me wekî her car bê ji ber ku tifaq û yekîtiya me mixabin wê her tim bin gefa de bê ji milê dijmin ve. Ji ber vê yekê em ji wê daxwaza xwe, ji wê peyama xwe, ji wê hewara xwe ti carî em nayêne xwar. Ew daxwaza dayika her şehîdekî ye. Ew daxwaza her keç û xortekî me yî şervan e ku di meydanê şeref û namûsê de berxwedanê dike ku yekîtî ye. Piştre yekîtî ye, piştre dîse jî wê yekîtî bê. Doktor Murşid Xiznewî ji Nerwêcê gelekî spas hûn beşdarî televîzyona me bûn û hêvî dikin di demeke nêzîk de em careke din te li Rojavayê Kurdistanê bibînin û rû bi rû em bernameyeke taybet li gel te çêkin. Gelek spas kekê Alan. Belê temaşevanên hêja em di nava nûçeyên xwe de dewam dikin ji xwe yanî di van roj.